برنامه kadın adenge civaki ev demu hemû demeye xweş bîner û temaşevanên hêja. Em vê heftiyê hatin Batmanê. Em ê li kuçe û kolanên Batmanê bipirsin ka xelkê Batmanê derheqê bi dawî anîna xebatên Partiya Karkerê Kurdistan PKK da çi difikire? PKK'yê biryareka dîrokî û girîng girt. O eşkere kir bi raya giştiya cîhanê ra. Piştî çil û heft salan xwe fesih kir dawî li xebata xwanî. Ka em ê bipirsin xelk vê biryarê çawa dinirxîne derheqê xwe fesihkirina PKK da çi dibêje? Bername me dest pê dike bînerên hêja. Atmosfereka nû li welatê me dest pê kiriye, siyaseteka nû dest pê kir ku ev jî bi qerara PKK piştî çil û heft salan dawî li xebata xwanî got min xwe fesih kiriye. Di dest pêkê de bipirsin hûn biryara qerara PKK çawa dibînin? Valla em qerara PKK zaf olumlî dibînin. En azından basa ev 42 sale bira xwîna zarokê Kurda bira Tirka jî nema bê rijandin. Yalnız ku divê derê de rastî durustî hebe. Ku demokrasî were vî memleketê. İnsan hak ve hukukê insana were. Vêgel temamê dünyayê hak, hukuk, adalet serbest li Türkiye yasak e. Li Türkiye yasak e. Em dixwazin ku hak, hukuk, adalet were. Ev millet jî ji bin baskiyê derê özgürlüka xwe راحتیا خو زمان خو تمام برحتی بخوشی و ببراتی در باز بکه اما کوچاوی وان خاپان دنیا به ملت کرد نمیلیه ملت کرد هیچی ساخه هیچی لپیایه ملت کرد ضعفی پیشوچویه ضعفی زانایه نه هلبت PKK همه وسا سویک و قراری نگرتیه جبویوان زور بویه جلی کو PKK ve karara tarihi û mühim girtibe. Devlet jî hewce nake gorî wê gavan zû bi zû bavêje. Vallahi gerek bavêje fakat itibara men nayê vê iktidarê. Em rast bêjin yani. Hingî çima nayê ber ku berê pratikê wê hene. Ev bu çend cara ev aşılım çê dibe tamam dinîvî de piyê xwe li masê dixin diqelê bin masê dewrî mêj dikin. Ji ber wî wallahi şexsê min vêga ez bawer nakim. Cenaheyê xwe bawerî ne wisa? Ez be hewa wayê hemû tiştê xwe feda dikin. Divê me berda hemû tiştî me berda bes divê ew nema îdî hukmê mücadela silahê nema. İdî siyaseta demokratîk aştî. Dostanî û aşîtî û biratiyê. Bira em milletê Türk em biratî vî welatî ew bikin serfiraz bikin. Birêve bivin. Ayrıca ku bêbextiyê li milletê Kurd bikin milletê Kurdî dîsa cewabê bide. Ne qediye? Niha atmosferek siyaseteka nû li Tirkiye dest pê dike li Bakurê Kurdistanê dest pê dike li Kurdistanê dest pê dike ku ev jî bi biryara PKK xwe fesihkirina PKK ra dest pê dike hûn vê qerarê çawa dibînin? Valla em vê qerarê înşallah baş dibînin piştî seroketayî vê nakê îrada xwe ew kiriye em tev li peyne em zehf olumlî dibîn bi izna Xwedê wê bariş çêvel memleketê me huzûr têkeve nava me teva û înşallah wê tiştê baş çê bibin. Yani em ümit dikin. Umîda we ev e yani erê baş e PKK ve gaveka mezin avêt. Pekî devlet jî aynen devlet jî hemen qarşılığa wî nakî bide çi biryara dikeve ser dest ser devletê devlet jî wê biryara xwe bike pêş bike ev siyasiye heps û zindana teva bêne berdan tiştekî ew jî eger yani çi ewka devletê jî bî an önce gerekê adım bavîje yani tek PKK tek taraflî diyelim ki ku vêga biryara xwe fesh kir gere devlet jî hemen têkeve
Evke Guherdine kanuni jib ki yasaydı. tabii hem yasa hem guardi kanuni hem de yasa acilen yani bütün çavi millet yani halk olarak çavime devlet evega. Gerek evci lingeki bavice peş. Em vena ki bekletmişkin inşallah ser khayre be ji bütün insanlara jmara ve halkı Türkiye'ye ser khayre be. والله gerek her diş براستی بگوتن راستیک به میدان عشاء چه راستی نیمه Xoşun kahve içe. پروژه که زاف خوش ام تم ممنونی که فهمتی gerek براستی و درستی her کس هر باه بودن دسته براتی بده بودن کرد و ترک تشت نامان نامینه PKK bejevam gav avet idi dora devlete gerek hamu gava bavet. gerek meclis toplamış bebe وشكور قرار كنا هذا بسين من الظلامه من عيسانا من ميرا من جاميرا في شيء توز مسك صار خير يابا جبوي قال ملتي كرد جبوي ترك جبوي ولات جبوي برولات صار خير يابا ام ترت خوازن براتي ام ترت خوازن عاشيتي ام نا خوازن ايرو سلاح بتقد ام تخوازن ام هفره بشورن خبردن رونن دا خوازيا ما اوا جقال ملتي كرد ترك صار خير يابا دلكي خوش به Devletçi gava bavet el gori ve karara tarihi. gerek her du alici gerek gotna go bin neseri çava PKK beje em anlaşma kırna gerek devleta Türkiye beje em anlaşma kırna her du alici gerek serkeftim kırnıca Çulu hafs sal şuma du derece helbet tohtam merva hecmart ke dijmere çul penci du sal çedi be. PKK dawil xabat xwani o ve dawxyani xod aşkara kir قرار که دیروکی و گرینگ داشبوی روجرات تنامیشبوی کردستانی اون به قرار چواد بینن براستی پیروزه yani tevger biryarek hostassan piroze jali nes ali geli Kürtva ali geri Türkiye vacı Orta Doğu piroze tevger vekir tecri qalaya kir çür hafsala ev şor şer dudome penci dusaracı geli Kürt daxaziyan he serve okay ve bu bistun nehcar geli Kürt isyan çedbe baverim abi sana dawiye ام معافی مروایی ام بستنن جبو وی علی تفکر یا سر ملی خو دانی سر ملی اوکاد devleti. Dora gavavet ne devleti meclis. Yani, beli yani hem meclis hem siyasi parti hem demokratik kitle örgütü gerçekten ve merhale Ali Kürdavat çekipstinin. Burası Şunu hafsale hem geli Kürt hem geli Türk hem de Orta Doğu'ya efşar düzdomi. Yani sırrıya cihanı ve şerizletir şer berdavam nekir. Bu inaki xlas bunavi dest bekrine xlas bunavi piroza. Yalnız yek akıyor bineci edin ne neci çenabe narasta bu inaki vega tevgera anici gerka devletci gav vavje ev gavji Ali her cida gerek vere kabul kırın Bart keve Ali muhalefeteci muhalefetci gerek kabineci sadece ne geli Kürt ya da ne siyasi partiye ve hamu kes vi bari desterim pişta azadiya açtı piroza ev açtı herkes raci he o geli Kürtçi geli Türkiye'de azınlık hemşerat juan raci piroza از باور می شکل قشه و 29 جارا کرد چونو هاتن ایسان سری را کرن مرات کاره بشه اف 20 an 29 همین بسر کت از باور می داویه شکل کی گشت armanca خو سرکاتیا گلی کرجی گوت گشت armanca خو انجا dünya da güç bu cihan da güç bu bu enaki tsa berdavam ki ya ama idi dem siyasete demokratik tabii siyasete demokratik serokatici ve got yani hem Ali demokratik toplum anlayışı hem de barışın bir süreci başladı. Sagot eri bu enaki bir sürü hafta sabahçı da yana khoda evci piroz bu ja kame buranın baverin bir armanca xo em peyve armanca desteme vere gel olarak desteme vere mümkün. جنها شون و چی ببه اون به قرار چواد بینن دبی دولت چی بکه به قرار براستی آشیتیا ان نباشی شرع چتره
واد بینن دویان جی دولت جی tabii ki tiştek were ser milli devletet ve devlet jî bike ve tahakkı duvarı özgürlüke ve hinekî adman bavêje ne girtiye zindananda evê nexweşane divêt pêşiya tiştê wan derkevin hani ez vî bêjim karêm heye ez vê zûyîtiye herim ama aşitiya çıkar jî nebaş be dîsa şer çêtir ez vî bêjim. ولا دولت گرا گاوا با بجم خب گاو چید به وان تو ساقه گرا بدس العدین وان برده ما قیسا چید به ما دکی سر سیاسی سر اوکی گرا وان برده وجی وگا امن بندا بارشونه بارش ده hep dünyada tüm daim barış abi خیرش barış da çetir tiştiktiniye ev yak yalnız ko bebakti tetilebe Nasıl? ko bebakti tetilebe tiştik barış da çetirtine mala mabud emel kişa be vagut ya tiştik ko bخير barış dünyada ki çitmeci bile derevleke rahat bejin ko rasti be her tişet be derebe tişene be بله دولتی gerek babıcı. Devleti gerek gab babıcı. Tabii devlet gerek gab babıcı. Hanneler insan adına kure insan adına kuştuni zindana dahne o kadar ne gerek avcı bina okirni. Am khazın vallahi am khazın ko barışı ve bir an önce afqat zava bir millet idare. Partiya Karkerê Kurdistan di Kongreya xwe dozdemîn de biryarê xwe eşkere kir lê di biryarê de helbet du pêşengên PKK Ali Rıza Ali Haydar Kaytan û Rıza Altun jî şehadeta wan ragihan. Tu destpêkê ji bo bîranîna wan çi dixwazî bêjî? Bîranîna wan ji bo aşitiye ji bo rojeva me gerçekten jî hem em xemgînin hem jî kedû emeka wan û kedû xebatê wana ku em bidin berçav vê pêvajoyê cîgirtina wan pir giring e. Gerek meriv vê lê ew bike. Hevalê rêheval Ali Haydar Kaytan aslında meciyê vê hereketê bû. Piştî heval mazlum şûn de pirtûk em dibêjin kütüphane bû. Pirtûkxana vê dozê vê dawê vê ew bû. Ele şervanê azadiyê jî heval rêheval Rıza Altun bû. Li hundir de zaten gelek tişt hatin gotin ji ber wî jî ez tişek nabim çünkü bîranînê me pir bevre hebû. Devam naz jî dikir te Belê ve hevalê Qarasun Gür bigire hevalê Ali Haydar Kaytan li heftê heştadê. Ali Rıza Altun te girtîgehê de mayî hevram سî û pênca ji heş sala di girtîgehê de zê hicrê de mam û pêştî zaten meydam stand bû em bihevre bûn. Di wê berxwedanê de heya dawiyê jî em bihevre bûn. Siyasî savunma ku em dibêjin di wê hêlê de jî dîsa gelek alîkariya geha min û hinek hevalê de jî ji ber wî li Şamê jî em bihevre bûn. باشه ji xwe bîranînên wisa naqedin tu bi şev û roja jî bejî belkî neqedin lê ya muhîm ew e ku em niha ketina atmosferek û pêvajoyekî ciddî ku deriyên nû hatin vekirin bi biryara xwefesekirina Partiya Karkerê Kurdistan çû heft sala şûman dawî li xebata xwanî tu çi dixwazî bêjî ji bo vê yekê we vê biryarê çawa dît Ev biryar ji bo me teva giring e û ji bo me teva jî gerçekten jî bîr û baweriya bi serokatî ve girêdayî rêhevalê me çi bêjin çi qerarê standine ji bo me gerçekten giring e û me girê dide. Ji bo barê bikeve serpişta me jî heya dawiyê. Heya dawiyê em ê dîsa li dû vê şopê em ê bimeşin û dawî ku em bînin jî çi bar bikeve serpişta me cardin em amade ne ji bo hevalê xwe ji bo serê. Dewlet dibe çi bike nihal gorî li ber vê biryara ew qasa dîroqî û giring Dibe devlet ji bo vê pêşerojê gereke gav bavêje. Çünkü gavê mezin herî mezin partiya me avêt. Serokê me divê de barê ketû serpişta wî anî cî ji ber vî jî gereke devlet gavê mezin bavêje gav jî ji bo çi şertê ku qebûl kirine gereke wana yek pêk bînin.
بێگومان دیرۆکە دنیای داوە تاکۆمەری لێ نێرە ڕێخستنێکی بڤی ڕێنگی بێنە بەرک و هەوقاس دەم درێژ دەوام کردێت چنەیە یعنی میناکەوێتن ئەتا هەیە ئەم بێژین ئیرە هەیە لێ چ ڕێخستن وەک تەڤگەرە ئازادیە بێ ناوبەر و li gora demêjî gav avêtin li gora demêjî em bêjin guhartina stratejiya xwe da taktîkê xwe da nûjentiya xwe da di dîrokê da hempayê wê tinin me dikare bêje gavekî dîrokî avêt bêguman ji bo gelê bi taybetî ji bo gelê Kurd û Türk û gelemperî ji bo gelê Rojhilata navî heta em dikarin bêjin gelê hemû gelên bindest gavekî dîrokî ye gavekî erênî ye pekekî serokatiya pekekî Birêz Öcalan bi rastî jî rolê xwe diveda leyîst dîsa serokatiya xwe da nîşandan dan diyar kirin lazim e îdî dewlet gav bavêje dewlet berpirsyariya dewletê xaleka xwe da dibêje îdî hemû berpirsyarî û mesuliyet keve ser millê meclîsa Tirkiyeyê ku dibêje bi rola xwe rabe û vê pêvajoyê bilez û bestir bike ji ber ku Rezdar Öcalan jî di daxuyana xwe de divê her tişt li meclîsê dikare were bi rêve birin ku qanûn guhertina qanûnî were kirin. Bêguman ku ev guhartinê zagonî çê nebin wê tengav bive pêvajo wê tengav bive pêwîst e dem derbas nekin li demekî nêz da demekî lezgîn da kar û barê zagonî bikar bînin ji ber xatirê ku dewlet gav bavêje û em bêjin biratiya gelan û demokrasî çandekî demokrasî aştî xwaz ev tiştê hanî hemû li gora zagona gerekî bêne pênasekirin bê zagon wata tiştekî bê jî nigê wî hewa bîne lazim e dewlet jî ev erka ku ya jî ev berpirsyara ku jê tê xwastin vî gavî bavêje wexta ku navêje ev pêngava dîrokî ev pêvajoya dîrokî em mixabin ew îhtimala ku qezayekî biyêrekî çê bive di vî biyêrê de li paş bikeve an jî em bêjin naxwazin bêjin wele biyêr pêvajo xelas bive lêbelê ew îhtimal jî zaf e çimkî heta îro em bêjin nijat perest û ev giladyo ev kontrgerî li hemû li ser vî şerê rant destxistine rantên siyasî rantên aborî bi dest xistine naxwazin ev şer biqede ji ber xatirê ku naxwazin jî lazim e ew jî Tirkiye jî divir da bi hestiyarî nêz bive wata Tirkiye nêz nebe jî bi rastî ji bo Tirkiye jî ji bo me jî demekî dîrokî pêwîst e ev yenê hanê bên nirxandin û bi erênî em nêz bibin. Partiya Karkerê Kurdistan piştî 47 salên ku tê koşiya ji bo azadiya gelê Kurd û hemû gelên Rojhilata navîn dawî li xwe hanî got min xebatê xwe îdî bi dawî kiriye îdî dora meclîsa Tirkiye û siyaseta Tirkiye ku gava bavêje û siyaseta demokratî bikeve dewrê tu çi difikirî derheqê vê biryarê van yekan biryara partiyê biryarek rast e ama ez dewleta Tirk ne bawerim yani asla baweriyan pê nayê çi manayê çimku dewamlî rastî ji miletê xwe xwe re nabêjî ji gelê xwe re nabêjî ew ê re nabêjî înşallah wê tiştekî baş ê bê yanî li bendêne ku dewlet jî li hemberî vê biryara pekekê gavên dîrokî bavêje gelekî bavêje serî de gerek ve hevsiya berdê serî de yê nexweş hevsiyê nexweş û girtiye siyasî pay wê re jî şert û mertê rêbertiyê jî gelekî rast bike tefhem kir madem ki ev biryar daye ev qerar aniye bütünê dinyayê lê temaşe dike gelekî dewlet jî artık gava bavêjî bütünê dinyayê çavê wal vê biryarê bû ew got qet silah danayîne ew nake kes bîra wî nake bütünê gelê Kurd her şerparça bîra rêbertiyê dike rêbertî bêje çi ji bo gelê Kurd esas e yani Dedî dibêjin ku ev îsyana 29 a gelê Kurd e bi gorî te ev îsyan bi ser ket ya halê bi serketina ve yani gelê Kurd ji teneyî weke ji nûkanê şîn bidê afrand yani nûkanê ew kir ev bi îsyanê dîtir heremî bûn xebera kesî ji kesî tune bû têk dibirin heta wek niha jî ev rêveberê got pêşiya niha înfaza wa kirî veya ta dalaqandî veya ta komkujî kirî cihê yek lîderî mezelê wan nebeliye gelê Kurd bendiye cihê va mezela jî ji gelê Kurd heşkere bike çi qas insan hatine kuştin tamam ki sebebê kuştina wa çi bû hêlekî jî dibêje ez demokrasî insan haklarî evî
هێرا دیترژی vê kiryarê wa û gotinê wa hevdû nagirin yani ne tiştekî rast e îroj bûna Filistînê her tiştî xwedine pêş hêrekî ticaretê İsraîl dikê hêra dîtirjî gelek Tirkiye gelek Kurd derxê kolana dibêje işte ji bûna Filistînê em ê li xemberî İsraîl em ê şer bikin em ê ew bikin ne biryarekî rast e İnşallah em umutî ne ne dayıkê askera bigirîn ne polîsa ne gerîla ne tî insana herkes karê hevdûreveke insana bijî yani evet. دیروک دا ایسیانا که کردان چه بویه پکه که وک ایسیانا بیستو نهمین هات پیناسه کرن پکه که پشتی 47 سالان داویل خواهانی لگوری تا اف ایسیانا کردان بسر کت نکت لگورا کو از بیرو باوریه دبم بسر کت چونکی تچما بجی اف شاشیتیا مزن جلوزانه دست بکر بو و شاشیتیا هنه کو غلط بو Kurdan az nekir bu, millet az nekir bu, dabeş kir bu, vega ev şeremey ku jbu ku ev şaşiti bertaraf bive, Kurdwerine naz kirne, yani kullu Türkiye gelek millet heye, ama gavakte kuçunne lozane gereke Kurdu Türk bahatına nefsandine, mene meşkwa mene xistine nava ملت کیجیش خو ملت olarak hesap nekirin. Jüve bone edbejim ki edwe biro bavariye deme ev aşitiya ku dest pekiriye ve inşallah ve davi jibu Kurdacı jibu Türkiye'ci jibu hamu milleti ve serkeftine kamazın be az piroz dikim jivre hattani wa wargehe azad Slav rez dibejim. Temaşevanın heja Partiya Karkerên Kurdistan PKK piştî 47 salan dawîl xebata xwanî û got mixwe fesih kiriye. Îdil ser navê PKK tu xebat nayên kirin. Ev biryara dîrokî girîng li Bakurê Kurdistanê, li Kurdistanê, li Tirkiye, li tamamê cîhanê gelek deng veda û hê jî dengvedana wê berdewam dike. Me jî îro piştî vê biryarê ji bo ku em vê biryarê bidin nirxandin berê xwe da Batmanê û em hatin kuçew kolanên Batmanê me ji xelkê pirs kir kavê biryara dîrokî û girîng ya PKK çawa dinirxînin. Em jî vîya wayê dikijin dawiya bernameya xwe heta bernameyeka din her şad û bextewar bînin.